Beşek ji gorên bikom yên Kurdên Êzdî li Sîba Şêx Xidir ku heta niha jî nehatine siyaçkirin, kes û karên wan ditirsin. Ev yek bibe sedem saziyên navdewletî kar li ser van goran nekin, nasnameya wan jî neyê eşkerakirin û neyên parastin. Kesekê xêrxwaz li ser erkê xwe siyacan ji bo van goran dike heta ku parastî bin û kar li ser wan tê kirin. Tehsîn Qasim hevkarê me dê zanyariyên zêdetir li ser vê yekê bide me bizanîn ev kesê xêrxwaz dixwaze bi rêya dirûstkirina van siyacan çawa van gorên bi kom biparêze. Belê nuha em li komelgeha Sîba Şêx Xidirê ne. Piştî borîna zêdetirê şeş salan gorên bi komên Şingalê beşkî ji wan hişta nehatine siyaçkirin, nehatine sîmkirin. Beriya çar sala beşek ji van gora ji aliyê Foca Laliş ve bi taybetî li komelgeha Sîba Şêx Xidirê û komelgeha Girzerik hatibûne siyaçkirin, belê hindekî din jî hîj nehatine siyaçkirin. Ji ber vê yekê ne rêxirawa û ne hikûmetê xwe li gorên bi komel ên Şingal nekirine xwedî, ew gor neparastîne. Ji ber vê yekê metirsîka mezin heye Ew rifatên wan, hestîkên wan qurbaniya bihêne windakirin, keysê wan bihête windakirin. Bi taybetî ew gorên bi komê him li komelgeha Sîba Şêx Xidir, him li komelgeha Girzerik û li senterê bajarokê nahya Gir'izêr. Êdî ji ber vê yekê xêrxwazekî êzdî bi navê Elî Qîranî Îro sîm înaya da ku siyac bike dora wan gorrên bi kom ê li sinûrê qezaya Şingalê. Nûnerê Elî Qîranî li vê derê kak Emîn Qîranî li vê derê ye. Heke tu ji me re zêdetir behs bikî çend gorr hûn ê siyac bikin û êdî karê we mawê çendê wê vekêşê? Gelek memnûn birayê Tehsîn em xêr hatine qenetê Rûdaw dikin. Heke hûn jî tîmê Rûdaw li vê derê hadir bûye. Her goreka bi kom el çi qiblet çi şemal dora wê nasî aşkirî bê em di misteed in bi navê birayê xwe yê Elî Qîranî em dora wan çê bikin. Hîviya me ji Xwedê û minezemata û hikûmeta Iraqê heye ev meqbere bêne rakirin. Hikûmeta Iraqê bila xês van meqbera ihmal neke û minezematê dewelî û minezematê di însanî heke bi navê însanetiyê dipeyivin me'elesef heta niha me însanetek nedîtiye li bayekî jî ke ev bûne sala heftê ev meqbera îro em karine bi navê meqberê ê Êzîdxanê temam em karibin bi dengê ê Rûdaw em bigehîne wan însanêt ê cihê însanetiyê heke dipeyivin karibin van meqbera rakin. Yanî heta heft sal e heta kengê ev meqbera bûne rêgir li alemekê. Alem nikarê vegeriye ser cih û warê xwe. Ez bi xwe yek ji wan im ke mala min e li vê derê ye. Bi rastî me dil nîne em bên ser van meqbera em ne têne ser cih û warê xwe. Me vîv meqbera bêne rakirin. Zor spas Bota. Belê li vê komelgehê deh gorrî bi kom heyne. Komelgeha Girzerik şeş gorrîn bi kom heyne. Dîsanê li senterê nahya Gir'izêr li wê derê jî şeş heya bi heft gorrîn bi kom heyne. Wata gorrên bi komelên cuda cuda li Şingalê heyne. Beşek ji wan nehatine siyaçkirin, nehatine sîmkirin, nêzîka pîncîh gorrî heyne. Him sîmên wan têk çoyîne û him nehatîne siyaçkirin. Lê hindek rêxiraw heyne, 61 rêxirawî navxwe û biyanî li sinûrê qezaya Şingalê heyne, wan rêxirawa û him li gel hikûmetê wan hewl nedaye da ku wan gora siyaç bikin, sîm bikin. Li du salên derbas bûyî de li gor amarên kargêriya qezaya Şingalê 12 gorrî bi kom şewitîne. Beriya çend roja gorrika din jî ya bi kom li sinûrê qezaya Şingalê şewitiye. Ev çenda dibête sedem çarenivîsê kesûkarên qurbaniya bihête windakirin ji ber ku beriya heftiyekê ya. Nivîsîngeha Şehîdên Iraqê Şingalê hebû ew kesên rifatê wan ne diyar bin, bêguman wekî şehîd nahêne qebûlkirin. Ev çende jî kartêkirinika rast rast û ya mezin li ser keysê qurbaniyên Şingal bi giştî dike. Ji ber ku nêzîka deh gorîn bi komel li du salên derbas bûyî der li ber lihê ew lê mişta çoyîne. 13 gorî bi kom şewitîne. Ev hemû kartêkirinê li çarenivîsê qurbaniya dikin. Bi giştî 82 gorîn bi komel li başûr û bakurê Şingalê heyne li nava wan gor re li sê meha tebaxa sala 2014 zêdetirê ji hezar kesî hatine komelkujkirin li nava wan gorên sinûrê qezaya Şingalê de û hemû jî êzidî bûne. Li nava wan gora de rifatên zaroka heyne, rifatên jina heyne, rifatên sinêla heyne. Yanî kesên hemû temena li nava wan gorên bi kom de rifatên wan heyne.